Di roja ku şerê navbera Ermenistan û Azerbaycanê de dest pê kir, mijara ji aliyê Tirkiyê ve şandina bi hezaran çekdarên Sûrî bo Qerebaxê di rojava cîhanê de ye. Herî zêde Rûsya wê yekê bilêv dike û ji ber şandina çekdarên ji Sûriyê hişyariyê dide Tirkiyê. Beramberî wê yekê Tirkiye van gotinan qebûl nake û dijberî wê yekê dibêje ku Fransa, Rûsya û Amerîka alîkariyên leşkerî bo Ermenistanê dikin û çekdarên di bin kontrola xwe de jî dişîne Ermenistanê. Serokê Navenda Lêkolînên Kafkasyayê Profesor Doktor Hasan Oktay, mijara şandina çekdaran ji Sûriyê bo Azerbaycan û Ermenistanê weke propaganda bi nav dike û dibêje her du dewlet jî ji bo ku xwe di qada navdewletî de rewa nîşan bidin xwe vedişêrin pişt van gotinan. Lê her du welat jî rast nabêjin. Ermenistan tarafı özellikle Beşar Esad. Ermenistan li ser daxuyaniya Beşar Esad îdia dike ku bi destê Tirkiyeyê çekdarên muxalîf ên Sûriyê hatine Qerebaxê. Ermenistan bi vê yekê jî dixwaze zêdetir bala Rûsyayê bikêşe vê derê. Ji ber ku ev rêxistinên cîhadîst bo Rûsyayê gefeke mezin in. Azerbaycan jî îdia dike ku Ermenistan bi endamê YPG û PKK re dijî wan şer dike. Ev her du îdia gotinên manîpulatîf in û ji rastiyê dûr in. Ji ber ku her du aliyan jî heta niha derbarê vê yekê de delîleke berbiçav nîşan nedane. Lê belê pisporê pêwendiyên navdewletî Kerîm Has ku ji Zankoya Moskowê akademîsyen e, amaje dike ku di nava ewqas belgeyan de nayê redkirin ku Tirkiye çekdaran naşîne Qerebaxê û heta Tirkiye niha van çekdaran weke polîtîkayeke navdewletî bikar tîne. Gerek işte Putin olsun, gerek. Ji aliyê Serokê Rûsyayê Putin, Wezîrê Karên Derve û Serokê Îstixbarata Rûsyayê ve rasterast hişyarî ji bo Tirkiyê têne dayîn derbarê şandina cîhadîstan ji bo Lîbya û Sûriye û Qerebaxê de. Ne tenê Rûsya, Fransa û medyaya Ewropayê jî bi belgeyan nîşan didin ku Tirkiye van rêxistinan rê dike Qerebaxê û ev nayên înkarkirin. Ev yek dê di rojên bê de serê Tirkiyê zêde zêde biêşîne. Ev çekdarên cîhadîst ên bi pere, bûne amûra Tirkiyê ya polîtîkaya derve û li ku derê bixwaze rê dike wê derê. Li gel rayedarên Rûsyayê, Fransa û rejîma Sûriyê jî diyar dikin, di destê wan de belge hene ku Tirkiye bi sedan çekdar ji Sûriyê bo Azerbaycanê rê kirine. Rewangeha Mafê Mirovan a Sûriyê jî ragihand ku herî dawî 400 çekdar derbasî Azerbaycanê bûne û heta niha nêzîkî 2050 çekdarên ku Tirkiye piştevaniya wan dike beşdarî şerê Azerbaycan û Ermenistanê bûne. Lê Tirkiye her van gotin û îdiayan red dike. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.